219 penaber bi gemiya bi navê Argos gihane Sicîlyayê. Gorî agahiyan heşt kes di giravên avê de winda bûne. Laşên va heşt penaberan piştî lêkolînan hatiye dîtin. Hat eşkerekirin ku gemiyek din ya penaberan ji Lîbyayê re ketiye û di gemiyê de 103 kes hebûn û wan hewl da ku Deryaya Spî bibirin û bigihin Îtalyayê. Lê belê di rê de gemiya wan bin av bû û di encamê de 103 kes jiyana xwe dest dane. Mudaxaleya pêşîn ya birîndaran ji aliyê Doktorên Bêsînor hatiye çêkirin. Doktor dibêjin penaberên xilasbûyî di şoqek gelek kûr de ne. Gorî Komîsyona Penaberan ya Netewên Yekgirtî di sala 2016 de 168,000 penaber gihîştine Îtalyayê û ev jimar di sala 2015 de 153,000 kes bûn. Netewên Yekgirtî diyar kir ku di sala 2016 de 4646 kes di giravên avê de jiyana xwe winda kirine.